بصدان کوچبرên عفرینی و şeniyên şehba sersaxî ji malbatên şehîd Cemîl Şêx Neዕsan û şehîd İsmaîl Hesen raxwestin. Encûmena malbatê şehîdan a kantona Efrîn û Şehba ji bo şehîd Cemîl Şêx Neዕsan û şehîd İsmaîl Hesen ên godê bombebarana dewleta Tirka dagirkir de li dêrikê şehîd bibûn konê sersaxiyê li qada gundê Ehrezê vegirt. Nûnerên partiyên siyasî, saziyên sivîl, hêzên ewlekariya hundirîn, koçberên Efrîn û şeniyên Şehbayê berê xwedan konê sersaxiyê. Piştî deqeyeke rêzgirtin li ser navê Encûmena Malbatê Şehîdan, rêveberiya xweser û hêzên têkoşîna li dijî madeyên hişbirê axaftin hatin kirin. Di axaftinan de sersaxî ji bo malbata her du şehîdan hat xwestin, herwiha soza tolhildanê û pêkanîna xeyalên şehîdan dan. Piştî axaftinan nasnameyên şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hate kirin.